Li Almanya saziyek bi navê Civaka Kurd li Almanya heye. Bi Almanî jê re dibêjin Kurdische Gemeinde Deutschland. Gelekî naskirî ye. Yek ji mezintirîn saziyên Kurdan e ku pêwendiyên wê rasterast li gel hikûmeta Almanya û parleman Parlemana Almanya Federal û parlemanên din hene. Civaka Kurdî ya Almanya komîteyeke rêveber ya nû ji xwe re hilbijart. Di bin sîwana wê de yanî Kurdische Gemeinde 27 komeleyên Kurdî li Almanya kar dikin. Careke din di konferansê de Elî Ertan Toprak bû serok û Memed Tanrıverdi jî bû cîgirê serok û desteyek ji 14 kesan ji Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê hatin hilbijartin. Konferansa Civaka Kurdî li Almanya her sê salan carekê tê kirin. Her carê jî kesayetiyeke çalak tê xelatkirin. Vê carê jî Ronya Osman ku keçeke Kurda Êzîdî ya Rojavayê Kurdistanê ye hate xelatkirin. Her wiha konferans bi stranên hunermenda Kurd Rewşen Çelîker jî bi dawî hat. Sêal Hesen endama Rêveberiya Civaka Kurd li Almanya ji Bochumê li gel min e. Sêal Xan bi xêr hatî. Pîroz be berê her tiştî ku hem ji bo konferansa we hem jî ji bo hilbijartina te. Hez dikim destpêkê bizanibim pirsgirêkên sereke yên Kurdan li Almanya çi ne û bêhtir çi probleman dibînin li Almanya ku hûn bikaribin weke civaka Kurd li Almanya bi wan re bibin alîkar? Di destpêkê de silav û rêz, ez spasiya Rûdaw dikim gotim di her warî de bi me re ye. Bi rastî wekû Kurdî ku em li civaka Almanî de pirsgirêkê ku herî mezin em dibînin ku nasnameyek bo Kurdan li vir tune ye. Ew resmiyeta ku ji her welatiyên din re li vir çêdibe ji Kurdan re çênabe. Em tim em hewl didin ku em vê tiştî çareseriyek jêr bibînin. Baş e, mesela nasnameya Kurdan. Aha, yanî hûn yanî li wê derê meselen diaspora Tirkan heye ya Yahudiyan heye ya Ermeniyan heye. Kurd jî ne kêm in li Almanya bi taybetî. Mesela hejmara herî zêde ya Kurdan li Almanya ye. Belê rast e. Ji bo Kurd bê yanî divê nasnameya Kurdan hebe li wê derê weke neteweyên din. Kurd germ in ji bo ku nasnameya wan li wê derê hebe. Hûn di wî warî de dikarin ji wan re bibin alîkar. Helbet ji ber ku wek te got anî ziman ku pêraniya Kurdan li Elmanyayê ku zêdî milyon û nîvek Kurd li Elmanya dijîn. Ji serê sedî em bêjin 60 ji Kurdê Bakur in an jî ê dijî ji serê sedî 30 Kurdê me yê Rojavayê ku ev zêdî dawiya deh salên deh salên dawî ku hatina penaber bûne hatina Almanyayê êdî jî em dikarin bêjin Kurdê me yê Başûr û yê Rojhilat li vê dêkê ne. Ew jî ji mafê me yê wekû Kurd ku ew jî nasnameyek bo me çêbibe wekû yekî Tirk yan yekî Ereb yan yekî Faris ku li vir li Almanya dijî ku ew tişt ji bo me jî çêbibe. Tim civaka Kurdî ya Almanya ku hewl dide vî vî tiştî ji me bike yanî. Pêwendiyê we di vî warî de bi berpirsên Almanan re hene. Meselen hûn li gora ku ez dizanim yanî Kurdische Gemeinde rasterast li gel hikûmeta Almanya, li gel Serokkomariya Almanya, li gel Bundestag dikare di pêwendiyê keve. Kurd li wê derê meselen hejmara mezin ya Kurdan jî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî vî şerê Sûrî çûne Almanya. Weke tê xwestin Sêal Xan. Kurd li wê derê întegre bûne yanî Kurdên me Rojavayê Kurdistanê tevlî civaka Alman bûne yan na yan jî ditirsin ku bikevin nava civaka Alman a. Belê rast e. Ana peyva entegrasyonê pir mezin e û peyvek û demek baş jêr lazim e. Em nikarin bêjin ku Kurd bi serê 100% entegre bûne yan na. Lê lê gorî ku em dibînin, gorî ku çi tê ku çêdibe, yanî hewl didin ku mesela têkevin warê civaka Kurdî, civaka Almanî de mesela bi riya ziman re, di mesela xwendinê re, di mesela ku ked û xebata wan li vê dekê di aliyê sûka kar de yanî ev mesela ew jî dikeve warê întegrasyonê. Lê întegrasyon demek baş jêr lazim e ku ku em bêjin têkevin baş têkevin warê civaka Almanî de. Çima Kurd ji întegrasyonê ditirsin? Yanî meselen her cara ku Kurdek li Almanya gotina întegrasyonê dibîse meselen. Çi keç be çi kur be dibêjin aman întegre nebin bi vê civakê re. Tirsa ji întegrasyonê çi ye? Kurdê me mesela em kurd bi çand û kulturê ve girêdayî ne, bi edat û û tiştê xwe yê berê ve girêdayî ne. Ditirsin ku ev tiştê hanê him bi him winda bibe. Lê ji min fêm kir yanî mesela vê tirsê tirsek di her malbatekî kurdî de heye. Lê mesele ne wilo ye. Yanî em bêjin Tîgraton gote xwe fêrî zimanê almanî kir, tu ket warê kar de, tu ket warê xwendinê de, tu ket warê polîtîkê de. Ev e întegrasyon. Întegrasyon ez dibêjim yanî peyvekî giştî ye. Gelek tişta mesela gelek peyva werdigire. Tiştekî din meselen hez dikim bizanibim ji bo zimanê kurdî ku zimanê kurdî li dibistana bibe zimanê fermî li dibistanên Almanya. Te hewldanên vî rengî hene ti kar tê kirin ku kurdî jî weke zimanên din mesela weke erebî weke tirkî ku li gelek dibistanan fermî hatiye qebûlkirin kurdî jî fermî were qebûlkirin weke zimanê duyem kurd bikaribe bixwîne? Belê. Kekê dî bixwîn. Bi got tu zanî jî 16 wîlayetên Almanî hene, îlayetên Almanî hene. Pênc ji wan 16 Go go zimanê kurdî dibistanên Elmanî de zarok zimanê xwe fêr dibin. Yanî em dikarin bêjin 5000 zarok îro roz zimanê kurdî di dibistana Elmanî de fêrî ziman dibin. Di vê warî de civaka kurdî Elmanya go ew dîsa jî hewl dide ku zimanê zimanê kurdî go di dibistanên di wîlayetên din de go bihêre zimanekî fermî wekû zimanekî erebî ê go zarokên Kesê din, welatiyên din ku zimanê tirkî jî fêr dibin, ku zarokên me jî zimanê xwe yê kurdî jî fêr bibin. Ew jî di warê ziman de ku civaka kurdî Elmanya hewl dide ku di radyoya Elmanî a fermî a ku jê dibêjin Deutsche Welle ew jî hewl dide ku mesele zimanê zimanê kurdî jî bibe. Yanî warekî ji bo zimanekî kurdî ji me çêbibe. Ji ber ku bi zimanê erebî jî heye, bi zimanê tirkî heye, bi zimanê farsî heye, bi hemû zimanan heye. Lê bi zimanê kurdî tune ye. Ji ber vê yekê civaka kurdî Elmanya hewl dide ku vî vî tiştî ji me mafê me jî bîne bîne serî yanî. Gelekî spas kêfxweş bûm û bizanibin Sêal Xan çavê Kurdên Almanya li we ye ji ber ku dema ku dibêjin Kurdische Gemeinde yanî hûn bi rastî wek saziyeke Ku Kurd dixwazin bi riya we gelek pirsgirêkên xwe çareser bikin. Bi riya te her du dostên xwe Elî Toprak ku Serokê Kurdî Gemeindê û Memet Tanriverdî bû cîgirê serok li wan jî pîroz dikim û her serkeftî bûn û gelekî spas. Gelek spas. Hesen endama Rêveberiya Civaka Kurd li Almanya ji bo xwe mêmîvan bûyî.